Roj baş temaşevanê me yê hêja ji bo daxwaziya mamoste Elî Kolo em ê çend gotinin derheqê stûna pakrewanê şoreşa Sûrî Mişal Temo bibêjin. Mişal Temo di sala 1957an de li bajarê Dirbêsiyê yê yê girêdayî bi parêzgeha Hesekê ve ji dayik bûye û piştre li bajarê Qamişlo bi cih bûye. Mişal Temo bi rastî sînorê êl û malbatiyê û menatiqiyê derbas kiribû yanî. Lê em karin bibêjin Mişal ji malbateke bi nav û deng e ku ji bo berevaniya gelê xwe herdem di refên herî pêş de bûne qurban. Mişal siyasetmedarekî Kurdê Sûriyê û yek ji serkirdeyên herî diyar ên opozisyona Kurdî, daxwaza wî jî rûxandina rejîma Serokê Sûriye Beşar Esed û beşdariya Kurdan di avakirina Sûriyeke nûjen de ku mafên wan yanî mafên Kurda ên netewî tê de bê parastin. Lê di heftê cotmeha 2011 de li bajarê Qamişlo yê Bakurê Rojhilatê Sûriyê ji aliyê çend çekdarên çekdarên nenas ve hat kuştin. Wî bawernameya hendesa çandiniyê li Zanîngeha Helebê wergirtiye. Endezyarê çandiniyê û serokê şepêla pêşeroja Kurdî li Sûriye. Belê, ew bêtirî 20 salan di nav serkirdeyên Partiya Yekîtiya Gelê Kurd li Sûriyê ya Îttihad Şe'bî ya qedexekirî kar dikir û di sala 2005 de şepêla pêşeroj ya Kurdî li Sûriye damezrand û dibîne ku Kurd beşekin ji tevna Sûriyê û ku Sûriye welatekî gerek hemû zarokên xwe hemêz bike. Mişal di 15 Tebaxê 2008 de hat girtin û bi sûcdariya ji bo derxistina şerê navxwe yî tehrîk kiriye sê sal û nîv cezayê girtîgehê lê hat birîn. Tenê di Hezîrana 2011 de hat berdan. Piştî ku ji zindanê derket, wî pêşniyara diyaloga bi rejîmê re red kir û li kêleka xwepêşandarên ku daxwaza wan rûxandina rejîmê dikirin rawestiya. Ev li gorî daxuyaniyeke Yekîtiya Hevrêziya Ciwanên Kurd li Sûriyê. Mişal Temo li gorî Yekîtiya Hevrêziyê beşdarî di Kongreya Opozisyona Sûriyê de ku li ser Stenbolê hat lidarxistin bi riya peyameke dengî ji her du konferansên hundirê Sûriyê re ku tê de tekezî li ser yekrêziya Sûriyê kir û di heman demê de mafê gelê Kurd jî. Lê piştî ku hevkarên wî yên di konferansê de ew dilgiran kirin, wî bi daxuyaniyekê nerazîbûna xwe derxist û got: Eger em bi hev re hewl bidin ku dewleteke sivîl. a piralî û beşdar ku tê de Kurd miletekî resen û li ser axa xwe ya dîrokî rûdinê ava bikin, ev hebûn di destûreke sivîl ya nûjen de cih digire. Wê demê ev erkê me ye niştimanî ye li hember gelê me yê Sûrî bi hemû mezhebên wê. Ji bilî wê em bi partiyeke ku hebûna netewî ya Kurd weke gel û doz qebûl neke em pê re em pê re lihevkirin û danûstendinê nakin. Em dibînin ku her kesê bixwaze dewleteke ewlekarî bi dewleteke olî biguherîne li dervî mentiqa dem û dîrokê ye û ziyanê digihîne berjewendiya niştimanî û pêşeroja Sûriyê. Jiyana hevbeş a netewiyên netewiyên wê û biratiya wan. Her wiha Miş'el beşdarekî pir ektîv bû di damezrandin û birêxistina Encumana Niştimanî ya Sûrî de. Miş'el di 80 Êlûna 2011 de rastî hewleke kuştinê hat lê ew bi ser neket. Berî ku çekdaran ew di heftê cotmeha Oktober 2011 de li bajarê Qamişlo kuşt. Opozisyona Sûriyê û Washington rejîm bi kuştina wî tawanbar kirin, di heman demê de Şamê çekdarên nenas tawanbar kirin û ew wek şehîd bi nav kirin. Lê hemû miletê Kurd bi taybet û miletê Sûriyê bi tevayî dizanin ku Miş'el bi destê rejîmê û destekên wê hate kuştin û bû simbola miletê Kurd bi tevayî. Em malbat û çi kesê bawerî pê anîne, sozê didin ku em ê bi rêbaza wî re dilsoz bimînin. Û spas ji bo guhdariya we.